پشتیێریشên Daişê li ser bajarê Kobanî û Hesekê dîsa daxuyanî û bangên Yekreziya Kolana Kurdî ji bar hindek aliyên siyasî ve derketin. Di barî van daxuyaniyan de û mercê pêkanîna vê yekreziya ku bûye xewna Kolana Kurdî ji 4 salan ve ev e çend nerîn ji bajarê Qamişlo. Rastî ez va bangan negeşbînim ji ber boka rotînekê ku partiyê siyasî her tim bangê yekreziyê derdixin. Eftê wê watê ku hêvî nemayê di va hêzê siyasî di gukarî bin carakê ya gavkê bavêjin ber bi yekreziya hêza siyasî. Ev danezan û ev belavok û ev beyanên van partiya bi rastî ti Suûda wan li ser erdê tiştek tuneyî, xave, valayê. فیسبوک و بەیانات و دلشەواتی نەما چارەسەریانە هەر جارە گوێ تەقینێک چێ ببێ ئەمێ بێ یەک ڕێزیا کوردی ئەو ژمەر دەردێمە بری ناکێ پێویستە هەردوو ئەنجومەن بەرپرسیار بن و تشتا تێ خواستن هێزên سەرەکە ئین کوردستانی jî li ser aktivkirina lêvegera siyasî bisekinin ji bo karibin bi awayekî fermî berevaniyê di ber Rojavayê Kurdistanê de bikin. Ez bînim got divê dwarê praktîk de gavin wernavetin, divê got cihê jê dawî bûyî ji hevatina dihokê dîsem dest pê bikin. Tê xwestin ku hêzên li pêşmerge li Kurdistana Başûr bên Rojava û bên Hesekê û Herêmê Kurdan ew jî digel birayê xwe yepekê û yepek jê bi erkê xwe rabin. Tenê ji watê xwestin piçik rêzgirtin ji xwîna şehîda bikin, karî bin ji dev bercewendiyê siyasî ê hezbî teng berdin û karî bin piçkî guhdanê li bercewendiyê millet bikin ji dev vana kokiya biqarin. برە کۆلانە سیاسی bi destê rewşenbîrên Kurd ئەو خەلکێن وەتەنی ئەو خەلکێن وەڵاتپارێز ئیرۆ بە اعتیساماتە مزاهراتە رابانە li کۆلانێ قامشلۆ تەوی کاریبانە بهێکە و ببعجانە الڤا سیاسێمە خستبانە وەک ئەوروپیا گە ئەم ببانە قەوەتک داغتش بۆ یەک ڕێزیا کوردی. Helbet pêkanîna yekreziya Kolana Kurdî wê nediriya bank û daxuyaniyan re be û ev erk li gorî nerîna hinek çalakvan û rojnamevanan divê zûtirîn dem de bête pêkanîn da ku gef û metirsîn li ser millet û çarenûsa wî nemînin. Cano Şakir, Orient News.